Can kayıplarının önüne geçmek ve Türkan Arslan Oğuz, ji 2001 vir ve legel xuşk û birayên xwe ji bo serbestberdana dayîka xwe Hanife Arslana girtî di nava çalakiyan de ye. Oğuz bi awayeke xemgîn beşdarê xwe pêşandana şaxa komala mafên mirovan îhada wane bûye ku ev çalakî bi taybet bo serbestberdana dayîka wê ya nexweş û temenmezin hatiye li darxistin. Hatın malda birin şevekî. Heta neha hevsê de ne saxe, ne şîtrab te sefê xwe. Şokêt vê têşin. Me ilk jûr da yani yardımê botken. Se itiraz etme, se dilekçe etme, xelûzet bodanan, tekerlekli sandalye bodanan ama yeterli nîne dayîka me neşît. Hanife Arslan ku endama meclisa dayîkên aşitiyê bû, di sala 2007 da bi îddia endamtiya rêxistina çekdarî bi 6 sal û 3 meh cezayê zindanê hatibû cezakirin. Zarokên Arslanê dibêjin ku dayîka wan bi serê xwe nikare li zindanê bimîne û daxwaza berdana dayîka xwe û hemî girtiyên nexweş dikin. İnsanek 8 salî meseleyê sap saxlam jî mirovî zindetê bênesaxî nînin. Dayîka min jî çokêt vê seqetin. Mîda wê nesaxa ülser lê heye. Sihê wê qoa lê heye. Ca korona derbas kir, qoa wê kir ez zatûre heşta girantir, bêhna wê nederkevît. İnsan tansiyona wê heye hipertansiyon, tansiyona wê nekevît. İnsaneke vê durumê da diba dervebît ku mirov bişê tedawiya biket. Hêjeyê gotinê ye ku saziya tiba adliya Stenbolê ateke diyar kiribû ku Arslan dikare li zindanê bi serê xwe bimîne. Lê rêvebirê şaxa îhada Wanê Salih Coşkun got ku li gor kanûn û rêzîknameyên zindanên Tirkiyê divê Arslan ji ber nexweşî û temenê xwe yê mezin niha bi awayekê lezgîn were berdan. Hewceyê ku Hanife Arslan niha ji derve bi lê dewlet bi xwe qanûnê xwe naz nake ji çend cara parêzerên malbatê yê taybet û hevalên me yê komeleyê de serî lêdan ji bo berdana Hanife Arslanê lê tu bersiv nehate dayîn û hê jî di girtîgehê de ne. Her wiha Coşkun wiha bal dikeşine ser rewşa nexweşên girtiyên li zindanên Tirkiyê. 5 salê dawiyê da 431 kes di girtîgeha da jiyana xwe ji dest da em dixwazin ku nexweşên girtîgeha da hemû werin berdan û kes di girtîgeha da jiyana xwe ji dest nede. Parêzera Arslanê Jiyan Özkaplanê got ku wan ji bo berdana dayîkê ji nû ve daxwaza rapora atekê kirine. Zarokên Hanife Arslanê hêvî dikin ku demek nêz da dayîka wan were berdan da ku hemê pêdiviyên wê û tedawiya wê pêk bînin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.